Hesen Kirorî yan ji Mehmûdê Xiyalê yekî tîrmeha 1924 an li gundî Kiror î Geliyê Goyan ji dayik dibe. Navê bavê wî Hesen, navê diya wî ji Xiyal e. Hesen Goyî ye û Xiyal ji ji gundekî Êrîvan a Ermenistanê ye. Hêj dengbêjî me Mihemed Hesen Kirorî zorok bî. Di navbera Qeşûrî û Kiroriyan de şer derdikevitin. Di wî şerî de Hesen tê kuştin. Diya wî Xiyal ji Mele Mihemed Yaqût re dizewice. Ew bi xwe li Geznê dirîne. Sal dibirit û Mihemed Hesen Kirorî dizewicitin. Navê xanima wî ji Xotîn e. Rêwîtiya Mihemed Hesen Kirorî ya dengbêjiyê wisa dest pê dikitin. Sala 1958 vê dengbêjî me li ser Melîk Feyselê qiralê Îraqê stranek çêdikitin. Melîk Feysel vê stranê dibît û gelek keyfxweş bitin dibêjitin divê hîn zû vi zalama xelat bikin. 150 dînarê Îraqê û mafê hemwelatîbûyîna Îraqê ji didin Mihemed Hesen Kirorî. Li ser vê xelatê dengbêjê me li Îraqê bi cih dibin. Li gorî lêkolînên Seydo Goyan ji 20 stranên wê hatine tomarkirin. Stranên wê corê yekê li Swêd e. Bi plaqên kavrîn hatiye qeydkirin. Sal 1961 rojên reş bû dengbêjî me dest pê dikitin. Li gorî dibêjin çol û hewaya Îraqê lê nehatiye gore bûye û dengê xwe ji winda kiriye. Belê hin kes dibêjin jehr hatiye dayîna we. Di navbera çar salan de gelek rezaletiyeke mezin dijîtin. Mixabin sala 1965 an li gundê Geznê koça dawî dikitin. Niha gora wê li gundê Geznê ye û dema canê xwe ji dest dide jî pênc zarokên wê ku yê herî mezin 10 sal û yê herî biçûk pênc salî li pişt xwe dihêle.